Piştî du rojan ji şer û pevçûnan û bi dehan qurbaniyên sivîl, PYD û rejîm û mîlîşyatên xwe yên berevaniya niştîmanî, şer û pevçûnên ku di navbera çekdarên wa de hatîn rûdan, bi rêkeftinekî radiwestînin. Walla îro tevgera xelkê yanî ji vê sê saet neh de gelekî xweş bû. Yanî sûk car vebû. Yanî car di hereke vegeriya bi berê yanî alem daketin ji bo cejna eydê wan xirada ji xwe dikirin yanî weda xweş e gelekî baş e yanî elhemdulillah wilo bimîne baş înşallah bê bê ey meşakil wan û dibêjin em dixwazin wilo bimîne em dixwazin ana jî em tişkî din em dibin mê bikin em ê bikin di dewam ana berê dewamê me heta saet di dê nîro me digirt em nema dihatin ana em ê înşallah mê bikin di dewam piştî esir jî mê vekin yanî eman xweş bû çêtir bû. Li gor televîzyona El Xeber ya nêzîkî rejîmê ku rejîm û PYD gehiştine rêkeftinekî ku şer û pevçûn bi yekcarî raweste û her alî vegere xalên xwe yên berî wan pevçûnan, her wiha rê werin vekirin û dîl jî werin pevguhestin. Li gor agahiyên ARKê ku ziyanên canî û madî mezin di encama wan şer û pevçûnan de rû dane û ta niha gelek birîndar di nexweşxaneyan de tên dermankirin. Ji aliyê rejêmê û mîlîşyatên wê ve du çekdarên berevaniya niştîmanî hatine kuştin. Her wiha du çekdarên El Hecana û pênc çekdarên din jî niha li nexweşxaneya Şabo ya taybet li Hesekê têne dermankirin. Ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li taxa Neşwa ya Rojava 15 çekdarên cewherî birîndar bûn. Her wiha du endamên esayîşa PYD'ê û yek ji endamên cewherî jiyana xwe ji dest dane. Her wiha Du çekdarên din jî yên PYD'ê birîndar bibûn. Ji aliyê sivîlan ve jinek li taxa Ezîziyê di encama guleyekî bê serober jiyana xwe ji dest daye. Her wiha du zarok li heman taxê birîndar bûne. Her wiha jinek din li taxa Salihiyê birîndar bûe. Li taxa Xiwêran jî jinek birîndar bûe, li taxa Enneşwê jî mêrek birîndar bibû. Şer û pevçûnên di navbera çekdarên PYD'ê û çekdarên rejîmê di navbera her dem û demekî de li bajarê Qamişlo Hesekê de derdikevin ku bi dehan welatiyên sivîl dibin qurbanî û piştî wê yekê PYD îdîa dike ku ewan rêkeftin li gel rejîmê îmze kirine ku rejîm xwe nîzîkî taxên welatiyên Kurd neke û ew Rojavayê Kurdistanê birêve dibe. Lê berovajî wê yekê rejîm bi serberestî li bajarê Qamişlo Hesekê karê xwe dike û karmend û ciwanên Kurd jî ji bo leşkeriya xwe ya neçar vediguhêze û tenê welatiyên sivîl yên Kurd dibin qurbanî.